çavê min. Naîf bû navê te? Belê. Naîf tu ji ku bû? Navça min Hezro ye, gundê min Mûnis e. 1968 de zarok bûm ez. Bavê min mala me anî Amedê. Ewro evro li Amedê jiyanê dikim. Ser çava. Çavê te ser. Niha tu strana dibêjî, dengbêjiya te heye. Belê. Tu çîroka gelek çîrok zanî. Belê. Weka çîroka Rustemê Zal. Belê. Qehremanê qatil. Qehremanê qatil. Pir. Heta bêj. Çîroka gelek zanî. Heta bêj. Ez ji kerema xwe re tê na kîja çîrok bibêjî? Ez ê na ji te re qehremanê qatil bêjim. Ere kerem ke qehremanê qatil ji destpêka wî heta dawî. Belê ji destpêka wî heta dawî ha. Û van çîroka jî yekê gundiyê me ew ji çû Heqiyê rehma Xwedê lê be. Evan çîroka ez ji Mela Hemîd hîn bû. Ji gundiyê me bûn. Ew çend salî bû? Ew hînga dema ke ez jê hîn bûm ew di emrê min ê ana da bûn. Ez jî sabî bûm. Hema kêfa min dihatim. Dema ke wî digot min ji xwe goyê xwe didanê ê mejî jî wê çaxê ciwan bûn. Ez hîn bûm. Yanî van çîroka jî ez hemû ji wî hîn bûm. Belê, îca niha ez ê ji we re qehremanê qatil bêjim. Kerem. Keremdar bî. Dibê li Aryanê hebûn sê birayê hev. Birakî û Şemkşa birê wan ê piçûk bû ke ji wan re rêveberî dikiri, berpirsyar bû. Navê yekê Mîr Şenkşa bû, navê yekê Ûşenkşa bû, navê yekê Kemîrşa bû, navê yekê Şerîfşa bû. Çar heb. Her çar bira. Her çar bira. Ûşenkşa birê wan ê piçûk bûn, ji wan re egîtî dikirin. Yanî mala şa bûn ne. Divê dûrê hazira cimetê evan her çar bira, Kemîrşa, Mîşekşa û Şenkşa Şerîfşa, ji wan sisê kor û cax bûne, gedeyê wan tine bûne, Şerîfşa sê leyê wî bûne. Sê hevleyê wî bûne, navê yekê Qitran bûye, navê yekê Xusran bûye, navê yekê Qehreman bûye. Qitran. Qitran, Xusran, Qehreman. Erê, kirin. Belê. Dibê dem çû evan her sê bira rehmet kirin, evan sebiyê Şerîfşa ketine ber destê apê xwe, bûn êtîmê apê xwe, apê wan ji wan hez dike, kêfa xwe ji wan re tîne. Dibê gerdenkêşa navmaliyê wî bû. Diçûn dere û datin. Em bêjin çawa bîna posteyê anayîn xebera bew bîne şêwirgehê wî. Divê bi vê awayê û Şenkşad digo Gerdenkêşan li qehreman miqatebe rokê em û rayê hin di li hev dixin qehreman ji me re lazim e. Tîpa palewana tê de heye. Ê dema kî Dibûn rû evana ji xwe derdiketin nava baxçe her sê bira dileyîstin. Qehreman birê piçûk bûye. Birê wan ê piçûk bûye. Qitran û Xusran bala xwe danê dibê dêwê perwerde di bera nihît de hebûne. Ka dêw bi çi bûne bi çi awayî bûne em nizanin. Qaydeyê xebroşkê dibê li wê derê Qitran û Xusran dema çav bi dêwa xistin reviyan ketin hundir qehreman piçûk bûn. Nereviya. Nereviya dibê evana nêz bûn rayiştine nava pencê xwe, bi je berê beran hît dixistin, sêr dan ser çavî kor kirin, bi goştê dêwa xwedî kirin, bi zimanê dêwa hîm kirin ku ro hebe em û Ûşenkşa yanî kî apê wî ye, em li hev xin ev yê ji me re lazim bibe. Qehreman. Qehreman. Em îca qehreman li wê derê bêlin ke dê wî xwedî dikin, em bêne ser apî wî. Saeta te xweş. Xweştir. Em bêne ser apî. Apî êvarê kaş kurdê tê malê divê gerden kêşan mêzeke qehreman li ku ye li bêriyayê kiriye ji ma bîne. Vir de qehreman, wê de qehreman, eryanê alt ser û bin dikin, erd û ezmana lê son xwar. Divê gerdenkêşan divê lebê, divê gerdenkêşan here cem rayê him di. Navbera me nexweş e, zana ji birarziyê xwe hez dikim, wî birarziyê min revandiye. Gerdenkêşan dikeve rê, baş xwe re berdê, qaydeyê xebroşkê heval min, qaydeyê çîrokê. Divê. Gelek kêşan em hevaltiyê bikin bi hev re divê bayê tu li qisûr mêzenekî tu dikevî newala kereng û giya berevkî Xwedê birarziyê şahûn dabiye dike dinyayê xirab bike agir ji devî têye berme cemrayê hin dere cemrayê hin di qeleyê re bi diyar dikeve tê bêjî hûn ê bêjin qel'e çi biye cimeet dayre anayîn ke nav lêkirinê di qeleyê re bi diyar dikeve bala xwe bide ke rayê hin di textê xwe de rûniştiye ho gerdem kêşan Ê rêberê nava wan hemû wî nas dikin. Te xêr e tev ser û çav xwe li me qeleband dibê rayên xêr û şer tev lî hev bûne birar ziyê şa qehreman hunda bûye agir ji devî dibare. Tike dinyayê xirak e. Dibê here ji mîrê xwe re bêje E biqedînim ez ê serê wî jê kim ez sebîkî tînim çi dikim jê bira min neke dizê sebî vana van tişta eyb e. Vedigere tê malê, demekî derbas dibe, rayê hind zora wî dere. Dibê kî. Rayê hind. Rayê hind. Zora wî dere. Dibê lew ez rayê hind bim, xwediyê vê obê û vê dewletê bim û Hûşengşa min dike dizê birarziyê xwe. Radibe kaxidkî dinivîsîne, dide destê êlçiyê xwe ji Hûşengşa re dişeyne. Dibê Hûşengşa wila ez vê bêbextiya te qebûl nakim. Haya min jê tine te vê bêbextiyê kiriya ostiyê min, hezra xwe ke tê me ser te herbê. Ji hindê. Ji hindê. Bi hevdelek esker ve her lekî alemkî her alemkî hezar siwar bi Xwarina 17 sala be. 17 sal ev te ra bi şûr û rima şer bikim ne xwarina min diqede ne eskerê min diqede. Ne şûr û rimê min diqede. Bi vî awayî hezira xwe bike ez têm ser te herbê. Dibê dide destê êlçiyê xwe. Êlçî tîne li ser çoka û şengşa datîne dixwînin palewanê wî, aqildanê wî. Divê law em çawa bikin? Ev ê bîna Mistefa ke ji xwe têr in, Mistefayê dostê min. Yek dibê bira bê yekê me bi dewî ye, yek dibê yekê me bi sedewî ye, yek dibê bê minet bin. Kalokî jî extiyarê wan rûniştiye deng jê nayê bala û şengşa dike vêkê bala xwe dê kalo sekiniye godarî dike. Kalo sekiniye godarî dike dibê kalo tu çi dibêjî? Dibê Ûşengşa tu bi min dişêwirî dibê bi emrê nava me tu yî. Hewce ye em bi te bişêwirin. Hewce ye em bi te bişêwirin tu dibê çi? Dibê go Ûşengşa bikeve nava me em ji kar dibin, em ji kedê dibin, em ji usbê dibin, em ji emel dibin tiştekî ke em bikin tine. Başê wî, tu kaxitkî binivîsîne bide destê gerdenkêşan jê re bişeyne, bêje tu pir î, xwe tev nede, ez hin dikim ez ê bême ser te herbê. Dibê haza reyên sere. Bi zimanê wan ka çi bîye tiştê ke em fam dikin ji kalo re dibê bîna te ye haza reyên sehel e. Yanî tiştê ke tu dibê baş e, sehaltî ye. Û şengşa kaxid dinivîsîne dide destê gerdenkêşan ji rayê hind re dişeyne dibê tu pirî xwe tev nede tu neyê ser min herbê ez ê werim bi haft lek esker ve her lekkî alemkî her alemkî hezar siwar bi xwarina haft sala ve heta haft sala ez bi te re herbê bikim ne eskerê min diqede ne şûr û rimê min diqedin Ne xwarina min diqede. Dide destê gerdenkêşan. Ji rayê hind re dişeyîne Hindistanê ê tedareka herbê dikin, amadekariya herbê dikin. Li hev berevê hev dibin, haftek eskerê xwe digire, erzaqê xwe bar dikin, siwar dibin dikevine rê berê xwe ew ê bidine Hindistanê herine ser rayê hind herbê. Dikevine rê her reketa re. Em vana bi rê da bêlin derine ser rayê hind herbê, tevî me go birarziyê wî qehreman dêwa revandiye, em bên ser birarziyê wî. Birarziyê wî şevkî di xew da dibîne. Di xew da dibîne tê ser xewa wî kalê wî Ebilmuhsin. Tê xewa wî dibê qehreman çavê te kor nine berxê min. Apê te ji Aryanê derket yanî kihana nav lê kirine dibên Îran. Ji Aryanê derket dere ser rayê hind herbê, ordiya wî giran e, eskerê apê te hindik e, lazmatiya apê te ji te heye, bigihîje apê xwe here herbê. Di vê xewê de ê çav jî tinin bi sêrê çavî kor kirine, divê ka ez çawa herim, divê ana tu kî, çi kesî tu ji ma wa divê, ez rêya nizanim, ez dirba nizanim, em li jeberê behrê ne, ew ê ez min yek nediye, ez yekê nas nakim. Divê ew ê ke serê sibê nanê tanî tu periya hêbet bûy, tu periya tu goştê dêwa xwedî kirine, tu ji para îsana derketî, ketî dema dêwa, ketî dilqê dêwa. Bi vî awayî ew ê bîne nanê te bîne nava derî bêje qehra ma were nanê xwe bibe. Tu bêje male va. Min nanê min li wê derê datînin rokî mirîşk dixwin rokî pisîng direvînin rokî ev desta lê diqelbim dirje. Ez zikekî têr deyê birçî sibe win û Aryanî şer bikin ka ez ê bi çi awayî şer bikim. Ez nikarim nanê min bîne bide destê min. Ew ê wê çaxê bawerî jê re çêbe ê nanê te bîne bide destê te. Hêdîka pê bigre bike berka xwe, şûrê min wayê li pişta wî. Sala me li Aryanê şer kir ez şehîd ketim, ewî xizmetçiyê te şûrê min wayê li pişta wî. Şûrê min ji ber kaş ke, bavê serî jê ke, xwîna wî di çavê xwe bide, çavê te yê rehet bibin, şûrê min bide ser milê xwe û bikeve nava wan bêje haydê, we ez ji ku hanîme hûn ê min bibin wê deyne. Bi xwe dihese divê wela xew e. Serê xwe datîne dîsa kal tê ser xewê divê eşta divêm awa bike apê te dere herbê ser rayên ê di navê de mînhebkî ji wê vala bi saxî venagere la pêwîstiya wan ji te heye awa bike dîsa bi xwe dihese divê wela xew e. Dora siya kalî bi ser de disekine. Çoka xwe dide ser singê wî, pêçiyê xwe dibe ber çavî, dibê mêze çavê te sax in, ez ê bila kor bikim, ez çi dibêm awa bike, xilasiya apê te û wî eskerî bi destê te ye. Bi xwe dihese dibê wila qey rast e, hela bi ser serê sibê ez ê awa bikim. Ê şev û rojê re ne jê ve xuyanîna kezanekî Çav tunin, dibê bala xwe daye serê, herhalde serê sibê dibê derî vebû got, Qere ma were nanê xwe be. Got mala va min nanê min li wê derê datînin, rokî pisîng dixwin, rokî mirîşk nikil dikin, rokî ev desta lê diqelbim dirje, zikekî têr dayê birçî, ka ez rebenê xwe de ez ê çawa bikim, ez birçî dimînim. Sibe min û Aryanî li hev xwin, ka ez ê bi vî awayî çawa herbê bikim, ez nikarim nanê mîne bide destê min. Nanê wî tîne dide destê wî, digre dike berka xwe. Destê xwe li pişta wî peyne mêzer dike şûr wayê li pişta wî. Şûr ji ber kaş dike ê bi destayê çav tin davê qirkayî jê dike. Xweyna wî çawa di çavê xwe dide destî şil dibe zane kî xweyn e. Di çavê xwe dide çavî çawa sax dibin digire derdikeve derve. Carkî bala xwe dide xwe biravo û ji para îsana derketiye. Dibê şûr dide ser milê xwe û dikeve nava wan. Dibê haydê we ez ji ku derê hanîme hûn ê me bibin li wê deynin. Vana lê mêze dike ne pê re herb dibe ne pê re ceng dibe û şûr jî pê re. Dibê vana dêwekî dikin dibê law li ber mexel keve wî rake nava pencê xwe bije berê behra nihî dixe bêje me tu ji vir deranî hema li wê çolê bavêje were em ji xwe jê bifiltin. Dibê dêwekî li ber çok, li ber mexel dikeve, li nava milê dêw siwar dibe, dêw nikare wî bilind ke. Dibê hewarê wellahî ez nikarim bilind kim, parsiyê min şikiya. Eqa kî hêbetlî bûye ji para însana derketiye. Dibê bi çi awayî diheb dêw wî girtin nava pencê xwe, bi jeberê berê xistin, ji xwe dûr xistin, got me tu ji vir deranî. Divê qehreman awa li der û dorê xwe mêze kir çola xalî û behre. Divê la wele ez ji dar û beriya çê nebûme ve ez ji va dera nanîme, lê çawa hebe ez ê malbata xwe bibînim, ez ê bigerim herim. Li wê derê ê şeva berê jî me got kalî wî hatiye ser xewa wî xew lê herimiye, divê wela xewa ma debse piçkî rakeve. Piçk serê xwe datîne di xew ra dere li goyê pirê. Serê xwe datîne di xew ra dere, pirindik çir radikeve. Bala xwe didê telpekî esker jêr de hat kete ser pirê û di pirê re derbas dibe. Divê bala xwe da esker hemû birimin, bigurzin, kinc û bergê baş li wan in. Got wela ez ê ji xwe xwe bidim goyê pirê bira vana derbas bibim, evana meheq ji avayîkî tên. Bira ser pirê bala be ez ê ji xwe hêna derbas bibim. Dibê li wê derê xwe de goyê pirê disekine esker derbas dibe, bala xwe dine kê esker kî fezûl serê rima xwe dizikî re dike. Dibê ev ya çi? Dêwe çi ji para îsana derketiye dibê ev ya çima awa ye? Ê dema ke birine bi zimanê dêwa ye rebeno fam nekir got çi. Wî bi zimanê dêwa hîn kirine Çavê xwe li der û dorê xwe gerand dema rind di zikî ra kir, zikî yeşiya bala xwe dayê li goyê pirê fîl cehmiye. Rayişte estiyê çaqa fîl û di şatika ostiyî de lê xistê. Çawa lê xistê ket xwarê, yekê ne zivre dibê ha esker kuşt. Heta bi hev dihesin qitiranê birî hicûm dike. Li wî dixe ew jî dikeve vana palawanê mezin in dixewirin ew ê dinya di cî de reh didin. Xusranê birî wî dizivire rimê bilind dike virmayî digire li wî dixe ew jî dikeve Xiswerê şêr baş palawanê Ûşengşa bûye. Li wê navendê di sera palawan tune bûne baş palawanî bûye. Ew jî. Ev ya bi çaqa fîlê şer dike. Sadece bi çaqa fîl, astiyê çaqa fîl di destî de ye. Dibê xiswerê şêr çawa hicûm dike, li destê wî li hewa digire davêje ostiyê wî ew jî dikeve gerdenkêşan fam dike. Dibê. Ev ya damara we ye. Ne mimkûn e kî qitiran xwesran û xiswerê şêr bi estiyê çaqa fîl bikevin û şengşa dibê gerden kêşan xwe bigihîjînê ev ya kî ye çi kes e. Xwe digihîjînê dibê ana tu kî çi kes î tu çima vana dikujî. Ê nizane ziman nizane. Dide xeberdanê bala xwe dê bi zimanê dêwa xeber dide. Dibê wela ez nizanim ez kî me çi kes im, ez li jeberê behrê derbas kirim anîn li vir dera danîm û çûm. Law malxirabo tu navê xwe jî nizanî. Dibê wela tiştê ez zanim navê min Qehreman e. Ger dibê navê min Qehreman e gerdenkêşan direve cem Hûşengşayê apî. Dibê Hûşengşa mizgîna min li te Qehremanê birajiyê te ye. Kevê kuro tu baş zanî divê wila baş zanî. Ev ya damara we ye yoxsa vana bi hestiyê çaqa fîl nakevin. Divê Ûşengşa taca serê xwe ji xeraca heft sala çêkiribû. Taca kelserî ye. Taca serê xwe helanî û girt da serê Ûşengşa got te vê diyariyê da min, vê mizgînê da min. Erê. Ji ber ke te vê mizgîna birarziyê min da min, ez dibê gerdenkêşan taca serê wî helanî dîsa da serê wî, got na taca serê te ji ta layîq e, dibê vana xulama kir, got ser mertala gerdenkêşan tije zêr bûn, ka mertalê wan çiqa bûne çiqa zêr çi ye em nizanin. Erê saet saet xweş be. Erê. Dibê ser mertala wî tije zêr dikin, ban dikinê tînin bi di nava wê haftlek eskerê de hew gerdenkêşan bi zimanî zane. Dibê viya apê te wil nava bexçe bûn, tu revandin, bi vê awayê bi vê awayê hat serê me qaydeyeke me di xebroşkê re derbas kir. Vê çaxê şerm dike serê xwe dike ber xwe, Dibê ji apê min re bêje wela min nizanbûn de ka ez çawa bikim. Serê rimê dizikê min re kir û min jî li wan xist. Ê wan palewanê mezin jî xwe ji toz mozê da weşandin. Hatine hunda wî çûne lap û rî hev dibê gerdenkêşan got vana her du birê te ne em berne ser rayê hind herbê. Dibê ke wera got Şerm kir got, Bira li qusûra min mêze nekin, biborînin, ez lêborîna xwe dixwazim. Welaî min nizanbûnê yawa bibe. Dema kî bi vê awayê çêbû, heta vana bi hev hesiyan heftê heb eskerê apê xwe şehîd xist. Li wê derê rabûn navê wî degiş kirin danîn qehremanê qatil. Yanî hûn ê bêjin navî wî cimet, hûn ê bêjin navî wî qehreman e, çima kirine qehremanê qatil li wê derê eskerê apê xwe şehîd xist ke bû qatil, navî degiş kirin danîn qehremanê qatil. Konê xwe danîn, kon vegirtin got wela bona birarziyê xwe em ê ji xwe me em reht bûne, em zû da ji rê jî hatine, em ê hinkî Du sê şeva li vir dera hinkî bîna xwe bidin. Konê xwe vegirtin, êvarê nanê xwe çêkirin, şîva xwe xwarin, gerden û şengşa gogerden kêşan, gowa gogerden kêşan mêze li va em di ada behrê de ne, di behrê de her teba hene. Şevê ji me re du heb re nobeta behrê bigirin. Divê ku bira be. Şevê di heva ji wan re nobeta behrê girt, serê sibê rabûn, esliyê wan û cil milê wan wan elwê û tune. Sê şeva bi vî hawayê şeş heb eskerê apî wî li wê derê bi vî hawayê çûn, bûn şêweşêw, kete navê hinkiya ku em bar kin, hinkiya ku em bimînin, hinkiya ku lê ewa nabe ka em ê çawa bikin, qehreman pê hesiya. Qehreman pê hesiya, got Apo. Kerem kirin de civata. Ji gerdenkêşan re got, Hecî Şerîf tu bi xêr hatî, kerem ke. Nayê tu dewam. Ser çavan hatî. Belê, dibê got, got Apo, ana teleyê xelqê, eskerê xelqê te berev kirine, tu anîne tu bibî bi wan herbê bikî ya tu bikî Nobetçiyê behrê û tevayê behrê derkevin, serê wan jê kin, goştê wan bixwin. Ma apo tu çima wa dikî? Dibê go gerden kêşan tu ji apê min re bêje, îşev nobeta behrê li min e. Law eman hewar wa ji xwe me em serê sibê bar dikin ku kevir ji ezmana bê, îşev nobeta behrê li min e. Erê. Go nobeta behrê li min e, Dibê rabûn jê re kudikekî devê şerjê kirin havêtine qazanê. Qapilme kirin li ser rûnişt. Li ser rûnişt xwar Li ser rûnişt xwar got ji ma şûr û rimekî bîne. Şûr û rim girtin dane destê û destê xwe da leqand got heyra wela mirîşk bi vana namire ka ez ê ji xwe îşev pê îdare bikim ez çawa bikim ma vana bi şûr û îsan bi vana namirin. Çû xwe da kêleka behrê nobet girt esker kete çadira kona raket şev qeriya bala xwe dayê kê çaperepekî ji behrê hat Pirçûkê avê davêne viyayê. Bala xwedayekê heywanekî ji behrê derket şeş nigê wî ne, sisê li viyaliyê ne, sê li wiyê ne, qorçe ne li nava serê wî yanê tiştî xerîb e. Hat hunda ciyeke nobetçî li wê derê nobetê digirin, ê qehreman li wê derê nobet negirt, çû hin ciyê xwe gewran çû li derkî dinê piçkî jê dûr nobet girt, divê qehreman got Gola hela ez ez qehreman bim û tu verî şeş heb eskerê me şehîd xwîn ji cî dirêj kirê û ostiyê girt. Çawa bi ostiyê girt terq lê ketê qehreman kaş kire nava behrê. Kaş kire nava behrê dibê hev biranî qehreman pê digire wî kaş dike derve ew kaş qehreman kaş dike nava behrê. Dibê qehreman destê çepê jor da li ostî yanî bi destê rastê li kulm li eniya wî xist got, Go mala va tu min çima min rehet dikî ma tê siwar kî ji min çêtir bibînî. Gotê swar kî ji min çêtir bînê Xwedaya alemê wê çaxê ziman avê devê heywan got qehreman wela Xwedê roa xulqêta tewriyê dinê kir a min li binê behrê kir ew roj swarê min tu bûn bi Xwedê min qeweta te ceriband min got hela bisekine tu karî li min swariyê bikî ya na. Divê govere. Pê girt, kaş kir, hanî bi kona xwe ve girê da ha! Me vê bendê li wê hîşt. Dema ke çadir vegirtin, dema ke çadir vegirtin, hêna pê nehesiyaye gole jê re hespekî bikişîn. Kîja hesp anî ber destê xwe da ser pişta wan zikê wî gihîşt erdê. Gola vana nabin. Girt bir bi çîtê kona xwe ve girêda navê hespê xwe danî Eşqerê Şeşper. Eşqerê Şeşper. Şeşper, sê sêngî wî li vîya ne sê li vîya ne ya. Divê navê wî danî Eşqerê Şeşper. Serê sibê esker ji kona derket bala xwe dayê kê tiştekî avêtiye çîtê konê girêdaye meriv jê hêbet dike newêrbûn. nêzê çadira wî bin. Ji dûrî de bang kirine, Qereman, qereman, law rab ana û çi ye li ber kona te? Dibê bi xwe hesiya rabû. Got, Apo hest be, wila min ji xwe îşev ji behrê derxist, ma ê we nikarin min helgirin, ez çawa bikim? Min helgire, helgire ancax viya min helgire. Dibê sê roja jî li wê derê ê palewan hene. Her du birê wî Qitran û Xisran û Xiswerê Şêr. Wî hîmê rima kirin, hîmê şoza kirin, hîmê palewaniyê kirin. Bi vê awayê wê rastiyê da hespê xwe jî. Evana rabûn bi rê ketin. Bi rê ketin dibê sê qonax çûn. Û Şemşan got gerden kêşan wela em rehet bûne, tu pir li van rêya derî li va tune li van dora derkî mêrgekî derkî em lê deyne. Divê gola em di va re bikin xwarê mêrge û av jî heye. Gola wela em rehet bû. Em ê îşev li vir dera du sê ro bîna xwe bidin em ê rabin bi diyar ke min şon em dikevine Hindistanê hindina her re. Feteqûlû haza babil her. Dikevin nav hindê. Erê. Em ê vê qonaxê li vir bîna xwe bide, em ji va derkeve em dikevine hindê, em ê îca şer bikin. Divê çûne ser kaniyê çadirê xwe, konê xwe vegirtin, av mav xwarin, şîv ji wan re çêkir, şîva xwarin, ebayek kişandine serê, ketine binê çadira, raketin serê sivê. Û şengşa pêşiya hemiya rabû kîşayê wan e bala xwedayekê dihet kevir di şiklê îsana de berê wan li royê ye. Berê wan li rojê ye. Li rojê ye. Bala û şengşa kişand. Hala hala. Kevir û ser vê kaniyê û dihebû. Got welayî tişkî dîya daye. Bala xwedayekê roj çawa dere ew berê xwe ji royê li ba naxin. Kevir bi rojê re digerin. Digerin. Şiklê îsan mîna di heb hêkelê kana çêdikin. Berê wan royê varê roj çû ava. Got welahî tişkî di viya de heye. Bana gerdenkêşan kir. Got gerdenkêşan got. Got gerdenkêşan law ev kîlva jiyanê dike. Gola Canfêza li vir jiyanê dike. Canfeza? Canfêza. Ev dengê xwe min kir. Erê. Gowarê liye gola ew mel'ûn sêrbaz e, bi Xwedê vana palewan in. Çi kiriye wî kiriye, sêr daye ser wan çavan bi sêrê, yanî bi sêrê kirine kevir. Got de bireve. Got wela ew kê Hûşeng şad tu min ku da dişeyînî min bişeyîne. Bi Xwedê enarim min da wî enewêrim. Kurilo çima tu narî here jê re bêje bira vana bê vana rehet bike. Got wê salê di mesela qehreman de te eşiyandim ez ketimê kê min got haya te jê heye tune ji bira jê wî. Got here ez vî heftê radikevim hefta xewa min e. Me vir da wê de xeberdanê me lebûrîn sê îsmekî li min xwend û ez kirime ker heft sal el quley qaf kerîtî çeriya me ew jî şeytan re û kî xêra xwe hat rica min kir ez berdam. Gola nan gola tê her. Çû. Çû di qeleyê re bi diyar kerd jo ka şayê ve gola di xew de ye aman tu nêzî ner. Ê hêna ke negihîştiye wan, palewanekî wî dema wan wî û Îraniya li hev xistiye êsîr girtine birine li wê li cem wî ye, nekuştine. Dibê gola were bêje mal xirab e, ez çawa bikim? Got tê çawa bikî tu zanî wila ne pê re herb be ne pê re şer be, demî li hev dikeve meriv dibe tişt. Merd be heywan dibe, go dibe, merd dibe her tişt. De xwe bigihîjînê kîsê dermanê wî wa di binê belîfa wî de. Tu dermanê wî hema xwe bigihîjê kê derman bigire û tehm de xwelê pozî û pêçiya tehm dê bira heş neyê serî. Bi Xwedê heş bê serî felata te tune. Bi piştî bikeve ber. Û bibe. Li qarşî wan kevira deynin, avê bavênê pozî bişon, ê çavê xwe veke. Ê bê bira û şençar jê re şûr bigire, bi ser de bisekine û neylin devî li hev nekeve, devî li hev keve hûn pê nikarin. Divê ku bêje haydê vana rehet bike. Ew ê hinkî xwe ne qayîl bike xwe dawê de heş li serî tine, divê qeyê ne di qel'ê de me yanî di dayiya xwe de me. Devî lev ket şûr li orta eniyayî xwe min şûr li orta eniya wî xin. Ê serî wî felq be, xûnê bilqê wan herdu kevra bike ê rehet. Hûn karibin viya bînin cî? Xwedê binê vana rehet bike, hûn nikaribin bi min hevqasa. Di vê rê dayikê di qeleyê re bi diyar ket çû bala xwe dayê li ser piştê jê re text vegirtine. Di texta raketiye, destê xwe kire binê bi Elîfê bala xwe dayê kîsika dermana ye, dermanê bêheşbûnê. Girt tehm da qulê pozî ser serkî vera çiwal da. Devê çiwalgirê da got xiswer wela ez nikarim tu palewanê mezinê xiswerê şêr me goya pê re çû. Tenê ne wê bûne re ji Şemşa re got bila xiswer jî bi min re bê. Bi piştî ketine ber jor da kirine xwarê hanîn. Hanîn li qarşî wan her du kevra ji çiwal derxiste ava vê der ser û çavê qulê pozî wî şûştin got wela Û Şemşa şûr girt ser de sekinî got haydê vana rehet bike. Got û Şemşa here ya. Hafta xewa min e, haftekî dinê were ji wî tirê na li qel'ê ye. Got haydê vana rehet bike ez ê serê te jê kim. Got ya û Şemşa tu çiqa merivkî teşxelecî, ez ji te bêm here haftekî dinê were tu terbiyesizîya li min dikî, ez radikem û gewa got ê Şayê wan li nava heftek esker de dema ke got tu terbiyesizîya dikî, şûr çawa li orta eniya wî xist, xûnê bir kir her du kevra. Çawa xûnê bir kele her du kevra bala her duya jî bala xwe danê çîplax, xwe dane hev got eman ji me re star. Yek mêr yek jin. Divê star dana wan, kinc û berg dana wan li xwe kire û şekşaba kirê got were tu kî çi kes î, hûn çima li vir bûne kevir. Got wela ev ya qîza Rayê Hind e. Navê wê Rayê Hind e. Rayê Hind, yanî qiralê Hind e. Erê, qiralê Rayê Hind. Rayê Hind. Erê. Got law em derine ser Rayê Hind herbê. Got wela Xwedê eştaşiya min, bi Xwedê heft sal e ez û pîreka min li vir dera kirine kevir. Min heft sal pê re herb kir, fam kir ez ê wî biqedînim, bi dizî. Di binî re xeber da vê mel'ûnê sêr dane ser me, ez û pîreka xwe hatine li vir dera beravê sêr da ser me, heft sal em li vir dera kevir. Ê, navê te çi ye? Got navê min Canfêza ye. Ez ewk dana wan. Divê bi vî awayê kinc û bergdana wan kinc û bergê xwe li xwe kirin û gover. Ev ya kê gola viya qîza wî ye, navê wê Corcîna ye. Corcîna, qîza rayê hind e. Dilê min ketê, neda min bi darê zorê min pê re şer kir, fam kir ez ê bi zorê jê bistînim. Qîza xwe da min xweşî, ez çûme hindê û wilankî xweşiya me bi vî awayê derbas kir û û dêmek kîn ji dilî derneket. Hûn di binî re xeber da vê melûnê, sêr dane ser çavê min û pîreka min û em bi ewkê Bi sêrê em kirin kevir em li va dera bûne kevir. Got wela em jî tên. Got tamam. Rabûn esker û leskerê xwe kişandin ketine bajara Hindê meydana herbê. Meydana herbê çadirê xwe xêbetê xwe danîn konê xwe vegirtin serê sibêkî ew ê dest bi herbê kin Divê Canfêza go, go û Şemşa go, go ev ya qîza wî ye. Qîza wî ye. Ev ya ka xisletê wî çi ne, zeîfê wî çi ne em fêm bikin, em ê wê çaxê pê re şer bikin. Go wela baş e. Go wela tişkê ya ji we re bikim tune ye. Palewanekî wî heye. Winkî vê palewanê wî bixînin, ew ê dinya rehet e. Ê got baş e. Serê sibê rabûn, bala xwe danê kê bi zirîqê rojê re xurêniya xwe kirin, bala xwe dayê siwarê wî, palewanê wî li serê meydana herbê siwara derewtê, Qehreman got wela îro eder. Got na tu narî. Apî got nere. Xiswerê şêr baş palawanî gola îro ederin. Divê rabû siwar bûn. Du cara di ber hev re çûn û hatin, ji para bi ostiyê wî girt da ber xwe û êsîr bir. Ew ro şer qediya. Roa didiya serê sibê Canfêza evê kevir kelhet kirin. Divê wî di ber xwe de heta nîvroyê divê di nîvroyê de bi wî girt ew jî êsîr bir. Roja siya qitranê birarziyê wî bir. Roja çara xusranê birarziyê wî bir. Dibê qehreman gole, şera te nava firaqa îca dora min e bi Xwedê. Serê sibê rabû, eşqerê xwe yê şeşper kişand, siwar bû, ketine ber hev û du heta rol nîvroyê siwar bû, ji pêsîrê hespê wan kef ket. Yekê çeq yekê wernanî ev ya berê xwe da bajar çû ev ya li ba kete kona. Divê û Şemşa jê re got bira zê çawa ye got apa wela palewankî mezin e. Bi Xwedê bi rastî jî pê re şer nabe. Ez ketime parastinê. Got ez ketime parastinê ew nanê xwe xwarin rabûn dîsa ketine ber hev û dû li hev xistin rot zerkara çû ava palewanî berê xwe da bajêr ev ya vegeriya kona. Roja sisiya nîvrokî. Hindina mecal di wan û hespa tev da nema dibê qehreman go, Ya palewan me heq li hev e, me çi li van heywana ye, gune ne di binê me de bi satila kevş singa wan dikeve. Paya be! Em ê bi kemenda bavê ne, me kê kî kaş kire ber xwe em ê serê hev jê bikin. Dibê vana paya bûn, kemend çi bûne em nizanin, dibê havêtine hev kirine kir yekê nikaribû kaş yek yekê kaş ke gola viya jî nabe, got em çawa bikin, golê em ê çawa bikin, em ê rabin piyanî bi kirmancî ke em ê binavê herin hev, em ê bifirin hev û dû. Kê kî avêt erdê ew ê serê wî jê ke gobira be. Divê dema kî rabûn li ber hev sekinîn, qehreman wê çaxê destê xwe kir goya xwedanê şev û roja. Ev yayna palewan ke em hatine ser hindê herbê Ez hêna bi viya tenê nikarim pardon biborînin ku wilahî ewa nabe ya Rebî tu ardim bikî wila ez gere îro viya bavê me erdê ez ê ka çi ciwaba apê xwe dim. Dibê ke ku ez ê çi ciwaba apê xwe dim çawa bi hev girtin hev binanin û qehreman pê girt û avêt erdê. Ket ser çoka xwe kire singa wê, şûrkaş kir ke yê serê jê ke bala xwedayê kê meqaba xwe ji ser çavê xwe avêt bala xwedayê qîze. Got fu. Em li va dera jina piçûk nabînin, xerroşke waye. Yanê biraneyê wî watê kî pîrekekî nikare şer bike. Pîrek hemû jî karin şer jî bikin, karin xwe biparêzin jî. Yanê hemen hemen ferqa pîreka û mêran nemaye. Biraneyê wî watê ye, pîreka piçûk nakin, ser û çavê me ne. Got. Rabû. Got ara ara. Got na tu kî çi kesî hela ji ma bêje. Got wela ez qîza rayend. Ê? Got min ad kiriye heta ez dest ser destê xwe rane yekê nikaribe ji min palewantir nebe nikaribe piştan bide erdê ez ez pê re nazewicim min viya ad kiriye wela ez ê te me jê wê da ji xwe tu zanî. Divê girt hanî. Goa pola qîza wî ye. Ê qîz bêje tu çi yî? Gola ez palewan im. Divê qereman şûr girt bi ser de sekinî. Go her du birê min û wan palewanê me. Go ciyê wan saxlem e. Mavêtinê ancax ez wan jê derxim. Got tamam, haydê. Got em çawa bikin? Got wela bîna qîzikê hîna îca wan terîf kir. Got wela bîna pes xwe dirêj kin û wan şer jê kir jî hûn ê rehet bibin hûn bi wan nikarin. Yek ji yekê re divê Hindistan e pir. Got em çawa bikin? Got ana şev qeriya ji her çar aliyê bajar de dorê ji bajar bigirin lêxnê kê mîqdarkî bi nava bajêr de herin û vek şiverin bikevine kona. Ew ê xwe bi xwe şev e. Ê bikevine hev xwe bi xwe sê ji çar şeva heftekî de ê hev safî bike. Hevê kefiltî jî hûn ê di binê şûr re derbas kin û vegerin warê xwe. Divê evê qîzikê ji wan re got. Got baş e. Divê êvarê ketine çadira şîva xwarin şev qeriya dor li her çar aliyê bajar girtin û lê xistinê. Hinkî bi nava bajêr de çûn û vekişîn hatin ketine kona evana xwe bi xwe li hev xistin heftekî hev safî kirin sivik bû. Hedê kema bû ew jî di binê şûr re derbas kirin got haydê her du birê min û van palewanê me. Got were. Divê çûn got ev kevir li ser devê bîrê ye. Her du birê te û wan palewanê we vane di vê bîrê de. Got derxe. Kevir bi alî derxe dibê qehreman nigê xwe dayê neçû singa xwe dayê bi hemû qeweta xwe kir nekir nikaribûn kevir tev bide. Dibê bi milê qehreman girt qîzkê qehreman wê de de got wela tu ne palewanê devê bûn wexta ke em li ber ev sekinîn te destê xwe wa kir got min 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 tişkî fam nekir ewê çaxê damarê min sist bûn damara palewaniyê Bi min re nema te ez avêtime erdê. Divê qîzkê hema xwe li ber rûnişt û nigê xwe da kevir, çawa kevir tehm da, jo da bi ser wan de xwarin û zencîl kirin avêtina hundirê ewê. Got heydê pertavê bidin xwe. Zencîl kirin avêtin. Divê wexta got vana got mêze ke pertavê palewana sê heb in. Hûn me negirin em nikarin. Em ji perta bikevin em ê di va de bimînin. Divê çawa vana qitranê bira birê wî çawa pertav da xwe xwe bilind kir ke ew ê bi diyar keve zencîlê zencîlê ostiyê wan li kevirê bîrê ketin agir bû ew ku xwe paş da kişand. Qehreman xwe paş da kişand. Got xwê da bi dertê vana bikişî. Gotê vana bikişî. Gotê vana bikişî. Wela kîja jê da pertav da xwe bi wan girt danî rastê li ba ket. Palewanê xwe hemû derxistin û hanî. Siwar bûn esker û leşkerê xwe. Pozê yekê bi xwey nebû, evana siwar bûn li ba ketine Aryanê, qîzik li qehreman mar kirin, daweta wî danîn û bû milê rastê apê xwe, ew bimînin di nava xêr û xweşiyê de, xebrojka min diyar e, rehmet dê û bavê Godar e. Saeta te xweş be ya te. Te dawî lê haniye. Min dawî lê haniye. Te dawî lê haniye. Saet xweş be. Saet xweş be. Peki em kînga ev ê em Qeremanê em kê Rustemê Zal. Rustemê Zal nebû em ê heftekî din ê paşê qeyd bikin.